Nivîser û zimanzan Fazil Umer Salih ji dagbûyê sala 1962 ye li qeza Zaxo. Derçûyê Kulîja Pizîşkî ye li Mosilê sala 1986 ê. Di jiyê xwe yê gencatî de dest bi nivêsîna filiklorî kiriye. Ta ku nûke 34 berhemên çapkirî hene ji edebiyat û ziman û hizr û felsefê. 10 jî di amade ne bo çapê. Bo wî karê nivêsînê giringtir e ji yê nojdariyê. Tu zanê wekû pîşe helbet mirovî xewnê heye. Yani ewilî hinde cara em bijîn rêkeke mirov wekî pîşekî digirit wê bijît. Hinde cara ji ser mirovî ferz dibit. Hinde cara ji mirov helbijêrt bes berê xwe tê piştîngê helbijartina mirovî ne ew e. Yani dixtorî min berê xwe dayê girêdayî leşê însanî ye. Bo min xwe bi rastî vê mejiyê însanî giringtir e. Ji însanê Kurd ji Min baweriyek her hingê ji hebû heta vê gavê ji ez serê baweriyê berdewam im. Netewêt Rojhilata Navîn netewêt zimanî ne. Ne netewêt nejadî û nizanim çî û çî ne yan yê dewletê ne yan heta dimayî. Netewêt zimanî ne. Kurd jî hindî zimanê xwe parêzin, hindî zimanê xwe pêş bêxin. Eger şiyan wî zimanî ku şehristaniya dinyayê bikine di zimanê xwe de û pê pêş bikevin, dê zimanê wan jî mîn û ew jî wekû netewe dê mînin. Nexwe eger ne, dê di van zimanê dî de û van netewî de bihujin. Wekû gelek netewê di vê deverê hel vê deverê bihujîn û nemayîn. Ji ber hindê jî min biyavê xwe ji dixtoriyê, ji çareserkirina leşî ku ez bînim bi seda kesê diyê tayîn ji min baştir in tu biyavî de. Ez çima biyavê em bijîn karkirin li mejiyê mirovî, belkî bişê min li wêrê berhemek min hebit. Fazil Umerî sernivîseriya govara peyv kiriye ya zimanhalê êketiya nivîserên Kurd tayê Dihukê bo çendîn salan. Her li destpêkê bi rastî wextê êkemî jimara peyvê derketî harîkariyek bo liqêt êketiya nivîsera hat her sê parêzgeha. Ew behra ku gehiştiye liqê Dihokê, ez hingî endamê desteka rêveber bîm. Rastî me kombîne kir, biryar hate danê ku ew pare yanî li şûna ku em bijîn xercekî pê bikin bibite yekemîn jimara peyvê. Berdewam bûye yanî çi wextê ez li desteka rêveber yan jî ya em bijîn wekû sernivîser Bi rastî astê govarê heta vê gavê jî berdewam bi rastî astekê bilind e û ew ê lê şor kirin jî hem behra pitir ji her ew desteka bijareya edîbê Dihokê bûye yanî li hemî wexta li her serdemekî bi zava kirîn ku astê wê neyête xwarê. Karên îdarî wergirtîne weke Serokê Civata Parêzgeha Dihokê lê berdewamî daye karê xwe yê nivêsînê û Karê wî yê îdarî kar tê kirin nivêsînê wî nekiriye. Helbet êk egerê serekî ew e ku ez kesatiya xwe di rastî di nivêsînê û edebî de dibînim. Bes dê vegerit babetê dî jî yanî meselê di baweriyê ne. Bawerî ku min min armanceke bi nivêsînê bi rastiya heyî min peyameke heyî min di rêka nivêsînê re bigehînim. Û ez Nivîsînê wekû em bijîn nemiriya însanî dibînim bi rastî. Ji aliyê dî ve min her hîngê jî hizir kir. Taban gele biradera îhtîmala bi rengekî nê dî yanî digote min lazim e tu wextê xwe pitir bidîye biya vê dî yan jî edebî wan piçekê lawaz bikî di jiyana xwe de yan heta dimayî. Min gote wan bi rastî ew gotina hêşta li bîra min û ez vê yanî Ez cihê şanazî ye ku ez ez min ew bawerî heye û min şiya jî ez bi cih bînim bi rastî. Min got kursîka îdareyê ne ya min e êkiya dayef min rojek dê dê ji min stînit. Bes ew bawernama min min wergirtî min a zehmet û ked û yanî hizra xwe wergirtî ew ya min e. Selam Balayî Dengê Emerîka, Duhok.